Di mijareke din de jî Tevgera Hebûn ya Ciwanan li bajarê Qamişlo şahiyek ji kesên xwedî pêdiviyên taybet re li dar xist. Şahî bi beşdariya hejmarek kesên astengdar, gaziyên şer, nûnerên Rêveberiya Xweser, Desteya Karûbarê Civakî li Xwaringeha Burc ya li bajarê Qamişlo li dar xistin. Di şahiyê de li ser navê Rêveberiya Xweser, Desteya Karûbarê Civakî û Ofîsa Astengdaran hat kirin. Axêveran behsa rola astengdaran di nava civakê de kirin û piştgiriya derûnî jî dan beşdaran. Her di şahiyê de bi riya Zoomê serpereştê Însiyatîfê Aras Marîka û hunermendê navdar Ciwan Haco beşdar bûn û behsa armanca lidarxistina şahiyê kirin û piştgirî dan astengdaran. Şahî bi bernameyeke hunerî bi dawî bû. Ev karê hanê îro em dişopînin karekî gelekî xweş e bi rastî. Kêfa me gelekî tê gi wextê gi herekak wek hereka hebûn a ciwanan pê re bi. Tê wateyekê ino hem bi hin kesên asindar di nava civata me de tên naskirin hem ji hêla îmkaniyatê wan qudûratê wan a tên naskirin û hem jî ji alîkî de ino ev kesan a tên naskirin kesekî ino heqê wan di nava vê civatê de yê ew jî gerek bro bro bên naskirin. Em wek di ez kesekî esindar di nava saziyê de kar dikim bi rastî ez dibînim cihê şanaziyê ji berê ro îro roj gerek kesên me yê esindar di her hêlê de di her cihê de cihê xwe bigirin ji ber ew jî însan in qudûrat û îmkaniyatê wan jî hene. Ro hatime min dawe kirine vê şahiya ha ji ber ku ez hemû himûmê xwe ji bîra bikim ev yek jî û ya di diwa êm ez ke şexsiya min gava ez xeyrî xwe dibînim êm de êşa min û birîna min cem adî ye bes îro ro ev ez ji war dibêjim jî çi kesê ku nikaribe bimeşe ew muaq bi ew heta ku tiştik jê kêm hebe ew jî dema malbatê yek jî û gerek îro ro heta çi mewhîbe jî destî di hebe gerek pêş xîne derxîne adî bera netirse fedî neke îro ro ku tu tiştê xwe bi destê xwe neke kes nikare ji te re bike ev yek jê û ya di dua jî ez spasiya qenata Rojava dikim û çi kesê li vir hazir ez spasiya wa dikim û ji wan re bêjim saeta we xweş.